Aha vay dîsa bû şev demên vê te ez nava teng. Tenge demên bi êş û soja bi aheng. Demewerên dereng piştî tu çûy mince min hişt bêdeng. Mam bi bêhna teng bêrenge wekî eşqa bê ji dilek. Çima li dû hîstên min ên bûte nêz ha zû ha dereng. Min dixwest tu tim hebî tim hebin kêlehê li nav xanek. Xana bi û bê zariyên şîn bûn ji rondikên evîna salên zîrek. Ger tu bêjî erê derketina ser rêya jiyana ji dilek her bi dilecanek. Mîna dildar yên hevaheng di nav okyanusan masiyên bi yeke dilek. Em ê bigirin dîlana hevjîna masiyên ji wê de jî kêfê afirand zav xweş mîna mûmek. Nebin berovajî li ser rêya derya roniyên bêhêvî û reşik ku watê jiyan dibe tariyek. Zariyên diqêrîn piştî zarinek piştî ji hev dûre xurt dibin dê û bavek. Nekevin nav hêstetenge û jiyanek bê baweriyek kedam bin pê dikek. Ticar nebin bawermendê ên davêjin vira li dû di afire tira kesê dûra zira. Heyfe her dê û bava û zariya ku ji xwe di nav jiyana civaka. Zehmetî hey heye di nav her jiyana çi tenê çi bi malbata. Ji bo çend deqe an demjimêrên bi dil tenge nekin keda mehkumê pêxwasiya. Bi civak û malbat hîn çêtir pirsgirêk çareser dibin her mijar sermesa û li hola. Holte holtên çend hesûd ne pîvanên destnîşan dikin giran buha. Ezmûnê her evîndarî ger dest nav destan şev û rojên peyhev di afirîne dîrok û destan. Ticarî nebin ticarî nebin dijberê xwe bibin bi hizdikin hêstên rastan. Ji bo xweşbînî nebe rest û mestan. Ticarî nebin dijberê xwe bibin bi hizdikin hêstên rastan. Ji bo xweşbînî nebe rest û mestan.